Serokê rejima Sûriyê Beşar el Esed ragihande got Amerîka pişta wan grûpên bi ser ve li Sûriyê got me besa wî çekdarên PYD û YPG ne nagire di pêşa rojê de. Serokê rejima Sûriyê di pêşwaziya serokê encûmenên xucehê yên parêzgehên Sûriyê diyar kir got ew ji wan grûpên gosîxoriyê ji Amerîka re li Sûriyê dikin dibêjin got Amerîka tu caran pişta we nagire û we naparêze. Bi tenê hûn lîstikin di destê wan de. û kesê got piştgirî û parastina we bike Artêşa Erebî ya Sûriye. Here divê derbarê de Esed ragihand got tu diyalog di navbera aliyekî niştîmanî û aliyekî sîxur nîne û beşekî mezin ji gotara xwe da beş kir ji bo behsa serkeftinên artêşa rejîma Sûriyê. Beşar el Esed herwiha serokê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan bi karkerekî biçûk li cem Amerîka bi nav kir. Got her dem hawar dike ji bo avakirina devereke aram li Bakurê Sûriyê û te kes kir got dijminên wan nemakarîn pişta xwe bi rêxistinên teroristî bigirin lewma berê xwedan Tirkiye û sîxoriya wê li Bakurê Sûriyê bi kar anîn. Beşar el Esed di dawiya gotara xwe de serbar kir û got xaka Sûriyê bi giştî weş terorist û dagîrkeran were azad kirin û ew ê li gel her dagîrkerekî ji xaka Sûriyê re wekû dijmin binerin û guftûgo li ser vê yekê nayê kirin. Herwiha da diyar kirin got guftûgo li ser distûra Sûriyê jî nayê kirin û eşkere kir got hîn şerekî leşkerî li pêş wan heye û şerekî dorpêşkirinê û şerekî enternetê û şerê dawî şerê gendalan li pêşiya wan e.